Resûlê Xwedê aleyhî selatu we selam hedîsek dîde dibêjitin El îslamu husnul xuluqî, Îslam dibêje ehlaqê spehî ye. Her tiştî de mirov ehlaqê xwe spehî bikitin, ne ku hema edeb û heyayê de, hemî îşî de. Tu îşî li dî hena, îşê xwe spehî bike. Tu ne hena şidxulî, îşê xwe spehî bike, eva hinê spehîtatiya îslamiyetê ye. Wêca ya dîtir edeb û ehlaqê me xwe xwe jî nemawe hinda bûye. Em vedikî memleketê me de neûzûbîllah jingên zewicî hoş û tiştê xirab dikin, zalimên zewicî welê. Dema em dibêjî şeref û heysiyet û namîs ne hema em bo jina tinê dibêjî tu. Şeref û namîs û heysiyeta zalamî jî heye. Îro zalam nemane ji ber hindê keçên me û jinên me hûlê ne. Ji ber hindê haşa tiştê xelet derdikevin vê meydanê. Ji ber hindê keçik haşa nêvgowa vekine sûkê de digerin. Zalam serwanî nitin. Sîcê wa keçika û jinga jî heye lê pitirînê wê sîcê zalama ye. Resûlê Xwedê eleyhî selatu weselam dibêjitin, Ey zalamna! Hîn çiqa xweyî heya bî, hîn çiqa şeref û heysiyet û namîsa xwe biparêzî, pîregên hewe, diyên hewe, xwehên hewe, keçê hewe ji şeref û namîs û heysiyeta xwe yê parêzitin. Îca îro zalamên me ne namîstî ne, heta pîrek jî va xetayê henê dikitin. Ey jingên zewicî ez bo hewe dibêjim, taze guhê xwe bidin min. Ji Xweda bitirsên. Ji Xweda fihêt bikin. Resûlê Xwedê eleyhî selatu weselam ji fihêt bikin. Ji diya xwe fihêt bikin. Ji bayê xwe fihêt bikin. Ji zalamê xwe fihêt bike. Zarokên ji xwe fihêt bike. Çawa tê çi gel hin zalamên zewicî han kurgên bekor li ser sosyal medyayê bi hînê êk du naskî hînê mesajê êk du erekî hînê haşa bî dergistî û ên nê êk du hînê zinayê û fuhşiyatê kîne. Hîn ji Xweda natirsê qe. Ey zalamên zewicî! Hîn jî ji Xwedê fihêt bikin, ji Pêxember eleyhî selatu weselam fihêt bikin, ji ayla xwe fihêt bikin, ji pîrega xwe fihêt bike, ji zarokê xwe fihêt bike. Pîrega te li hêviya te îlgiyê bidîgê, lê belê tu navekî wê çavê te hêl ber deriyê tu hinê di ji xwe re bêxî tûzeqê de, çunku siharê heta êvarî îşê hin bênamîsa çi ye? Hin keçika û hin jinga ji xwe re bêxi tûzeqê de haşa biçinik wo. Hîn vê tişta henê bikî hîn pê nefsa xwe biçî, Hînê hem xwe razî bikî, hînê hem aîla xwe jî razî bikî pê xwe. Hîn ne bi serê bi xwe ne di vî memleketî de. Hînê hem zararê dî dînê xwe ya mezin û ya mihim ji xwe ew e. Ne evda ne mihim e jî lê li Xwedê Teala Ezze we Celle piştî mirov xeta kir hingê mirovê rezîl bitin. Bila me haş xwe hebitin, bila me haş dûrexê xwe hebitin, bila me haş malê xwe de hebitin. Ey deybabna ez bo hewe jî dibêjim. Keçên hewe neûzû bîllah rît û tozî diçin ber vî derî şehvetê li din miletî hîn dey nakî. Erê hin keçikê açiqê hey serqût in lê belê hemet in. Çawa? Cilkên wan normal in, çi derê wan naxwe hema pir çawa vekiriye. Em ê bêjî baba ev keçike gunehkar in heqeten hene welê edeplî ne jî hema pir çawa vekiriye. Ez bo kî got bêjim? Ew keçikên haşa xwe rît û tazî dikin û nêvga wa û eniza çi derê wa li ber derî û li çin ber derî û haşa fuhşiyatê li din ber derî. Û zalamên we birayên we çik bay we jî deyn we nakitin. Dîsa ey dey bab ez bo hewe dibêjim. Zarokên hewe heta êkê şevê di duê şevê dersxana çi dikine? Şayê hewe vel çin dersxanê dixwînin. Hîn pişta xwe li dîwa hîn wa zaroka heta êkê şevê zarokên hewe keçên hewe kurên hewe ne êk dûne di kûlana de ne. Haşa fuhşiyat û xeletiya dikine. Hîn pişta xwe li dila keça min dixwîne dersxanê ye. Kurê min dersxanê dixwînitin. Ez bo kura jî dibêjim. Ne keçi tenê. Keçi jî vê tiştê bike ehlaqsiz e, kurek jî bikitin ehlaqsiz e. Ne hema keçi tenê bikitin. Wala navê keçika pîs derdikeve lê kurek hezar bênamîsiya dikine di va memleketa de navê kurika pîs naderkevitin. Çunku edeb û namîs kîne bo jinê tenê. Nexê, bo zalamî jî heye. Wêca xwe li va zarokê xwe bêxin xweyî, Siba dizbe bila tiştê hûnê neyên serê hewe. Siba dizbe hîn neyê nebêjin me Seyda ka were wala keça min ê hû kirî, Seyda were bîka min ê hû kirî, Seyda were kurê min ê hû kirî, hêdî gozê me nekin, vo me tiştên hûlê de. Çunku hîn xwe xwe, hîn guhê xwe nadî me, piştî tê meydanê hîn bijî Seyda wala were bo me çaregê peyda bike. Bila me hemîşka hoş kivletê xwe hebitin, Pêxember eleyhî selatu weselam bêjitin, Kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetihi dibêjitin. Hîn hemî mes'ûlî, hîn hemî şivanî, mecbûrî hîn ser we sekinî. Dîsa Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjitin, Inne mimma edreken nasi min kelametin nubuwetil ula, iza lem testehî fesne' ma şî'te. Dibêje cemî'ê pêxembera ser vê gotinê îttîfaq kirîne. Adem eleyhî selam heta pêxemberê me Muhammed eleyhî selatu weselam ev kelîma henê gotiye. Çi kelîme ye? Bêje hîn fihêt nekî, Hîn çi bikî wê bikin ji xwe re. Hîn keyfa xwe ne. Heger fihêtî û edeb û heya hewe nebitin. Heya gelê misilmanan. Resûlê Xwedê eleyhî selatû weselam dîsa dibêjitin, El heya'u minel îmanî dibêjitin. Ji heya ji îmanê ye. Lê belê me îro heya, edeb me nehêlat nêv xwe de, îro ji wê çendê memleketê me hûlê ye. Îro ji wê çendê memleketê me de tiştê xelet derdikevin meydanê, ê em bijî Seyda mane hûlê çêdibitin. Hêdî em nikoyî ne testê me de, testê me de ye. Bila çi kes nebêjitin, Wila ev keçikên ber va derya keçê tirkan e. Wellahî keçên me ne hîn xwe xwe jî dizanî. Han xwehên me ne, han keçmamên me ne, han keçxaletiyên me ne, han keçmetiyên me ne, han xwahirziyên me ne, han biraziyên me ne. Ne keçê tirkan e. Em xwe xwe jî dizanî yên me ne haşa nêvgava vekî û di vê sûkê de digerin çi kes dey nakitin. Çi kes nabêje babot ev çi xeletî ye çavê hemî zalaman li hewa ye. Hîn xwedkî vî gunehî de xelet e vê tiştê nekin çi kes dey nakitin. Heyna em vê tiştê jî dibêje bo hina bi qebahet. Seydo dibêje hewa çîş pê? Dibêje bila ew zalim çavê xwe danin. Erê ew zalim mecbûr e çavê xwe danitin lê ew jî mecbûr e wê ehlaqsiziyê nekitin. Va xeletiya neyêxin memleketê me de. Rabbê alemê me biparêzitin. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.